وەکە نەخشارەیەکێ ji bo pêşeroja Sûriyê derdikeve pêş dema ku ew xalana hêdî hêdî meredxwîne hevokê gotê de hatine balê dikişînin di hundirê wan hevokên guheyî de heger bi van mînaka berdewam bin ev danûstandina û her komîtê ku wê bêne avakirin ji bo danûstandinê ez dibêjim pêşerojeke qenc ji bo gelê Sûriyê bi tevayî û hem jî taybet ji bo gelê Kurd. Zerfê siyasî ku rojhilata navîn tê re derbas dibe û taybet Sûriyê ku tê re derbas dibe desthilata Şamê mecbûr kir ku êdî li kes nabigere xwedî hêz li sazî nabigere xwedî hêz. Di hundirê Sûriyê de ji bilî rêveberiya Xweser ji bilî Hêza Sûriya Demokratîk hêzeke ku derbasî hundirê Şamê bibe şerîkê desthilatdariya Şamê û karibe tişta serrast bike di hundirê Sûriyê de mixabin tune.